Rojnameya Washington Post li zarê çend berpirsên Emerîkî ku xwestin navê wan neyê eşkerekirin belav kirin, helwêsta Donald Trump ya ragirtina alîkariyên serbazî bo grûpên dijberên hikûmeta Sûriya ji aliyê CIA ve dikare nîşana hevkariya hikûmeta wî digel Rûsya be. Li gor wê raportê, ragirtina wan operasyonên penî tê wateya lawazbûna şiyana hikûmeta Emerîka di dûrxistina Beşar Esede ji deselatê. Ev nûçe piştî hevdîtina serokên Rûsya û Amerîka di kevanê civîna G20 tê li Almanya ku Pûtîn û Trump li ser ragihandina agirbestek sînorda li başûrê rojavayê Sûriya li hev kirin. Trump ew agirbest wekî îmtiyaza alîkarîkirina Rûsya di qada navdewletî de dabû zanîn. Lê dijberên biryara wî ya nû bo ragirtina alîkariyên CIA wekî teslîmbûnê li hember daxwaza Rûsya didin zanîn û Washington Post ji zarê wan vê biryarê bi serketinekê bo serokê Rûsya şirove dike. Operasyonên penî yên Rêxistina Îstîxbaratên Navendî yên Emrîka CIA bo alîkarîkirina dijberên hikûmeta Sûriya ji wan projan bû ku dema hikûmeta Barack Obama bo duristkirina fişarê li ser Beşar Esed biryar li ser hatibû danîn. Ev jî di demekê de ye Wezareta Dozgeriya Emrîka û Kongrîsta wî welatî mijûlî lêkolînê ne derbarê îhtimala hebûna peywendiyan navbera xizmên Donald Trump û hikûmeta Rûsya. Li gor raporta Washington Post, biryara ragirtina şandina alîkariyên penî yên CIA bo dijberên hikûmeta Beşar Esed meha bihurî piştî hevdîtina Trump digel Mike Pompeo birêveberê wê rêxistinê hatiye dayîn. Lê New York Times dibêje rakirtina alîkariyên opozisyona çekdar ya Sûrî nakeve nav xalên lihevkirina Rûsya û Amerîka bo cîbicîkirina agirbesa sînorda li başûrê rojavayê Sûriya. Balê jî dikişîne ser vê yekê ew biryar alîkarîkirina grûpên çekdar yên opozisyonê bi taybet Hêzên Sûriya Demokratîk qesede ji aliyê Wezareta Parastina Amerîka ve nagre ber ku bo li hember derketina DAIŞ tê kirin. Di hember vê biryara Serokê Amerîka de pispor û şorovekarên rewşa Sûriya dibêjin, Di saya wê yekê de li hember grûpên nermrê şiyana grûpên tundrê dê xurttir bibe û dê bandoreke negatîv li hevsengiya hêzê li Sûriya bike. Her wisa dibe sedem ku Amerîka nikaribe pêşiya proseya çekşandinê bo grûpên çekdarên Sûrî ji aliyê Tirkiya û welatên Ereb ve bigire.